Berê xwe didin Başûrê Kurdistanê temaşevan hêja li wê derê hevala me rojnamevan Arîn Swêd li gel me amade ye. Arîn dema we xweş be vê gavê amadekariyên çawa li Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê bi taybet têne kirin ji bo merasîma çekdanînê ya sibe ku biryar e yanî sibe were lidarxistin û koma yekem a gerîla çeka xwe deyne. Dem baş Alan, hêvîdar im ku hûn heme baş bin. Niha rastî ne tenê rojnamevan, îro hem siyasetmedar, nûnerên gelek saziyan ji Bakurê Kurdistan, Başûrê Kurdistan, ji Iraq û wekî din ji Ewropa te li derdorê xwe li Silêmaniyê dimezênê, her kes bi coşekî mezin li benda daxuyaniya girîng ya gerîla ye ku li ser esasê bangawaziya Rêbertî vê daxuyaniyê din. Ka bê ka navarokê vê daxuyaniyê çi ye, detayê wê çi ne, heya niha agahiyên di nav distê me de wê li cihekî derdorê Silêmaniyê were çêkirin û hemin jî çavdêrin ku ev daxuyanî ê navarokê wê çi bê. Şandeyên ku beriya vê nûçe hat dayîn, ji bilî van şandeyên ku derbas bûn yan kesên ku tên naskirin heya niha ku gihiştine Silêmaniyê ez dikarim wan navan zêde bikim. Hevserokê ê BTB gihiştiye Başûrê Kurdistan wekî dî berdevka Meclisa Jin ya Dem Partî gihiştiye. Hevserokên Komelê Elewiyên Demokratîk jî xwestine beşdar bin û hatine vê derê. Wekî din tê gotin ku nûnerên ev komeleya Parêzerên Demokratîk ya OHD ew jî wê beşdar bin. Wekî din jî niha gelek rêxistin û tevgerên jinan jî wê beşdar bin. Ji wan ê ku heya niha wek agahî gihiştiye destê me yê nedaye wekî din însiyatîva nû ne. Ji Iraqê jî nûnerê wan jî hatine ku beşdar bin. Yanî wek agahiyên ku heya niha gihiştine destê me yan amadekarî ev in. Rastî dema got Silêmaniyê meyze dikî coşekî pir mezin, mêvan ji hemin derî hatine. Zêdetirî 150 kes heya niha dibêjin tê payîn wê beşdar bin lê li gor hejmarê niha derdorê me dema ku em meyze dikin hîn zêdetirî 150 ye yanî 200 zêdetir e esas mirov dikare bêje. Û gelek rojnamevanên hemû welatan, ajansan herî dawî wek derdorê esas dema tu rojnamevana meyze dikî zêdetirî sed rojnaman rojnamevan xwestine beşdar bibin lê wek hûn jî dizanin daxuyaniyekî keçekê derketibû ku mijara şopandinê hate esas rêbazê wê hate guhartin li gor wê jî hewl dan heye got li ser rêbazekê guncav ew rojnamevan jî tevlî bin wekî beşdarvan bikaribin nêrînê xwe jî esas parve bikin û bên li ser ziman û bikaribin tevlîbûnan piştî wê jî bikaribin çêbikin. Heya niha agahiyên nav destê me de ev in. Arîn ez dixwazim wê jî bipirsim yanî ji Başûrê Kurdistanê ji partiyên Kurd ên Başûrê Kurdistanê wê kes beşdarî merasîman bibe ya na? Yanî heteya niha ez zelal nikarim wek navên partiya bêjin lê wek agahî zaten şanda Dem Partî îro gihişte aliyê Hewlêrê. Gotin siba wê hem şanda Dem Partî hem ji aliyê Başûrê Kurdistan bi hev re bi giştî bi rê bikevin werin Silêmaniyê ji bo beşdarî vê bin lê wek navên van partiya zelal negihiştiye listê min. Belê. Hevala me rojnamevan Arîn Swêd gelekî spas ji Silêmaniyê te agahiyên berfireh derheqê pêşwazîkirina merasîma çekdanînê bi me re bi parve kir. Gelek spas ji we re jî.